Piştî 4 mehan ji dagirkirina Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê ve bajarê Kobanê hat rizgarkirin. Ji aliyê Pêşmerge û hêzên Kurdî bi harîkariya balafirên hevpeymanî û Artêşa Azad. Rizgarkirina Kobanê ji alî partî û rêxistinên sivîl li Rojavayê Kurdistanê bilind hate nirxandin. Azadkirina Kobanê mizgînîkî herî mezin e ji gelê Kurd tevayî re û ew bî bingehek Kobanê bibe bingehek şekîtiya Kurdî re û ji ber em Kurdê Sûriya, Kurdistana Iraqê em tarîxiyen jî tiştek muşterek nav me de heye, tiştek mesîrî nav me de muşterek heye. Ev didê xuyakirin ku ev siyaseta ya hekîm ya herî hêja ku Serok Barzanî ser xebatê dike, em miletê Kurd wek partî em tev de li ser wê siyasetê xebatê dikin, ji ber em tev de şerê têrorê dikin û isbat bûye li dinyayê hemîşkê ê ku şerê têrorê dike, şerê qiwa zelamî dike, ew pêşmerge ye û Kurd in û yê li ser vê nehcê û vê rêbaza pîroz. Endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşvero Omer Cefer dibêje, bersiva dagirkirina Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê ve Yekîtiya Hêzê Kurdî bû ku karîbûn Kobanê rizgar bikin. Hatina DAIŞ çûyî wêrankirina wê herêmê bike bi hovîtî, bersiva wê ev yekîtiya henê bî, yekîtiya YPG û YPJ û Pêşmerge û Cêşê Hur û alîkariya hevpeymana dewlî hişt ew hêzên hov bi hemî îmkanatê xwe ge nekaribin bimînin cih de bajarê Kobanê hat rêzgarkirin lê nameyeke bi nisbet me em wek Kurd ji ji dinyayê hemiyê re ge Kurd bi xaka xwe ve girêdayî ne. Nûnerên ciwana li Rojavayê Kurdistanê dibêjin rizgarkirina Kobanê rizgarkirina aştî û mirovahiyê ye û Kurd hêza yekemîn in berevaniyê di ber nerxê mirovahiyê li cîhanê dikin. Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan rizgarkirina Kobanê bilind derxînin. Rizgarkirina rizgarkirina Kobanê rizgarkirina aştî û demokratiyê ye. Rizgarkirina mirovatiyê ye dijî va terora. Îro Kurd tekez kirin ino ew hêza yekemîn in berevaniya aştî û berevaniya xaka xwe dikin dijî dijî vê terorê. Her wiha em spasiya hemû hêzên Kurdî dikin, pêşmerge û hemî şervanên Kurd yê îro xwîna xwe rijandîn bi rizgarkirina xaka xwe de. Hin çavdêr dibêjin serkeftina Kurdan li Kobanê nameyeke ji bo aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û dibêjin tenê bi yekgirtina Kurdan ji hev re wê serkeftinê bi dest ve bînin. Smaîl Elî, Ark, Dêrik.